Li gundê Eyn Qesrê ne. Gundê Bişarê Çeto. Derbarê Bişarê Çeto de çend stran hene. Helbet her stranek jî çîrokeke wê. Bişarê Çeto di jiyana xwe de hem şerê nava malbatê de hem nava eşîra de hem jî yê li hemberê dewletê de nav kiriye. Em ê dor bi dor behsa wan çîroka bikin. Ji kal û bavan ve mezinê eşîra Pencînaran e. Ji berî wî ya Çetoyê bavê wî ya Îskanê kalikê wî jî. Îskanê kalikê wî, Îskanê Qasim dema mezinê eşîrê ye, pizmamê Îskan, Bişarê Mamed wî vedixwîne mala xwe. Îskan jî diçe. Lê di fîncana qehwê de jehrê dide bi zimamê xwe. Îskanê Qasim dikuje. Xwe dibe serokê eşîrê li vê qesra pişme de rûdinê. Hersê zarê Îskan Emer, Dewrêş û Çeto sêwî dibînin. Sofî Hisêyê apê wan êtîmê birên xwe mezin dike. Hersê bira dema mezin dibin tola bavê xwe hildidin. Bişarê Mamed dikujin. Pey ra Çetoyê bavê Bişar dibe mezinê eşîrê. 18 saliya xwe de li vê qesrê de rûdinê. Di sala 1880 de Osmanî ji bo serweriya xwe li heremê bide cihkirin, ji ber ku hin mezinê eşîrê Kurdan bacê nadin û alîkariya Osmaniyê nakin, Abîdîn Paşa peywirdar dikin. Abîdîn Paşa tê Amedê rûdinê, derbarê mezinê eşîra yê gurra Osmaniyê de nînin, raporekê amade dike. Nava wan de navê Çeto jî heye. Pey re di sala 1880 de Çeto digirin û sirgûnî Siwasê dikin. Dema Çeto dişînin sirgûniyê Mamedê Bişar, kurê Bişarê ku Çeto û birayê xwe kuştibûn. Mamedê Bişar tê li vê qesrê de, qesra Eyn Qesrê de rûdinê. Zarê Çeto, Bişar, Cemîl, Îskan, Genco û Mecîd ji gund dertênê diçin gundê Meriyê. Sê salan şûnda Çeto ji sirgûniyê vedigere. Lê Mamedê Bişar mezintaya eşîrê nadê û ji qesrê jî dernayê. Eşîr ji mezintaya wî aciz in. Lê Çeto tiştekî bike jî tune. Dema Bişarê wî digihîje Lê dixe kurê Mamed dikuje. Hezê li piştî Salihê Mihemed bavê hediyayê rûnê em lawî ro bişkûna ji kê re tu min tu min cara bibê em tu ji ronîka hez û çavê em min çêtirê ronî. Mamedê Bişar li vê qesrê û gund ji Bişar re dihêle xwe jî diçe gundê Kelemerhanê. Çend salan şûnda xulamek tê dibêje ku min Mamedê Bişar dît, kereke wî jî tunebû, dar êzing dabûn pişta xwe, 70 salî ye, nikaribû ew jî bibirçiyana, erdê diket dihejiya. Halê wî perîşan bû. Bişarê Çeto dişîne pey Mamedê Bişar, hildide tîne gundê Eynqesrê û li vê qesrê de odekê dide wî û jina wî, heya mirina wan jî wan mêze dike. Dijmin ev devê dev dera girtî balê qesê el me birîne tu çê ev çê ev xebite ji xewra ev ro derenge. Bişar jî wek kal û bavê xwe bacê nade Osmaniyê û alîkariya wan nake. Ev pir zora Osmaniyê diçe, jê aciz in. Meşrûtiyet tê îlankirin, rol û rista Êrmeniyan jî Rêveberiya Osmaniyê de zêde dibe, ew jî di heremê de bi şer aciz in, şikyat dikin. Ji Bîlîsê di bin fermandariya Hesen Axa de yekînek tê ser bi şer. Lê fermandar canê xwe dibe. Ji wê şûndatir padşahê Osmaniyê Evdilhemîd bi xwe sergirtina bi şer disekine. Di sala 1889 de Bişar tê girtin. Lê dosya wî xerab dibe, çend mehan şûnda şûnva vedigere dadgeha Wanê li wir jî Bişar berat dike. Ew dosya tê girtin. Lê ji ber ku şikyat zêde ne, Bişar cardin tê girtin. Ev girtina Bişar pir zora malbatê diçe. Dengbêj geh bi devê Çetoyê bavê wî geh jî bi devê Gulêya hevjîna wî jê re dibêjin Bişar me xêr te nedîtiyo, bila tu bimrayî, bi wisa destgirêdayî pêşiya cendirma nêbiyayî. Lege legê dilê min rehma Xwedê xwe ji min goqê bîne eskerê Eliyê û nisla bibe qewmê ê çiya Le min zabû ji axa wa qelira xwe girtî Heso ê Îbrahîm axayê ê bi şêriya Wele ro li nîro du heb cendirmê Romê bi destê Bişarî Çeto ê Bişarî waxê girdin te derxizne ji nava ya taxa laho ji nava ciya le berê te da. Şerê Bişarê Çeto û Emê Gozê jî balkêş e. Ew şerê li Baximzê çêdibe. Emê Gozê jî Ne merivekî ayînoyîna ye. Ew jî mêrxasek e. Hê jî herêma me Serhedê jî dema yek ji ber zulmê nareve jê re dibêjin pa çima tu bûyî emê gozê bi wî avayî. Derbarê wî şerî de du gotegot hene. Li gorî gotegotekê Bişarê Çeto li herêmê pêkutiya Êrmeniya dike û Elîkan jî wan diparêzin ji ber wê yekê Bişar diçe ser gundê Baximzê. Lê li gorî gotegotekê jî çend etarên Sêrtê tênê herema Elikan tên şêlandin û tênê şîkyata xwe jî Bişar dikin. Bişar jî mezinê wan ji Hesê Ozmîn re merivekî dişîne. Dibêje bila malê Eta re şûn va bidin. Lê Hesê pirsê çoş dibêje. Pey wê ya Bişar Etaran re dibêje hûn herin şîkyatê çêbikin bila serê min nekeve belê ez ê jî bavêjim ser Baximzê, Baximzê bişewitînim. Esker jî tênê, Bişar jî tevî merivê xwe diçe dora Baximzê dipêçin, gula dibarînin. Merivê Hesê hemû direvin. Di kozika dawîn de Emê Gozê qeyd lingê xwe girê dabûye. Nifte jî avîtibûye. Heya gula xwe ya dawîn şer dike. Gotin ew gotin e ji ber ku civaniya xwe de Emê demekê malbatê dixeyîde diçe ba bavê Bişar Çeto û Bişar û Emê hev nas dikin. Bişar naxwaze Emê bê kuştin. Dibêje kozikê derkeve here. Lê Emê qebûl nake. Gula dawîn ki xelas dibe, Emê jî dikujin.